at that? They're shooting back and forth. Spêda Yekşembê li dora demijmêr duyê spêdê zilamekê bi çek êrîşî yaneyeka şev ya homoseksuelan bi navê Pulse li Orlando, Florida kir. Polîsên bajarê Orlando didin zanîn ku 50 kes hatin kuştin û 53 kes birîndar bûne. Êrîşker yê bi navê Omer Sadiq Metîn 29 sal ye û hemwelatiyê Amerîka ye yê ji bin maleka Efxanî ye. Desthilatdarên FBI didin zanîn ku ev êrîş lêkolîn li dora wê dibin wekû tawaneka terorê. Omer di yanê de hate kuştin. Serkirdeyê polîs John Mina got ku Omer û efseran bi demancan şer kirin ta ku Omer derbasî hundirê yanê bû û rehîne birin. Yek ji wan kesên di hundirê yaneyê de got ku zêdî 50 caran dengê guleyan derket. Dora demijmêr duyê spêdê li ser malpera Facebook ya yaneya Pulsa hate nivîsîn ku bi lez her kesê ku dikare bira ji yaneyê bireve. Desthilatdar, şaredêrê Orlando û her wisa mezinekê civaka Îslamî sersaxiya kes û karên wan kuştiyan dikin.